La îlahe îllallah. Gelek xelete dikin, bêjit la îlahe înnallah. Ne înnallah e. Îllallah. La îlahe îllallah. Ev e te zanî. La îlahe yanî tu nefî dikî. Tu dibêjî nînin. Çi tişt nînin? Yanî tu dibêjî çi tişt nînin hejî peristinê û îbadetî ku ez dua jê bikim, ez bo biçime sicdê, ez ebdîniya wî bikim, peristina wî bikim, tu dibêjî nînin îllallah, illeh Xwedê Teala. La îlahe, çi îlah nînin, çi Xuda nînin hejî peristinê û îbadetî îlla Allah, illeh Xwedê Teala. Ji ber hindê demê tu bibînî kesek yê ebdîniya senema diket, tu dibêjî la îlahe îllallah. Yanî çi îlahê bi heq hejî peristinê nînin wek ebdîniya vî senemî, ev e xelet e û batil e, îlla ebdîniya Xwedê Teala bi tenê ez dêkim û bi xwe îbadetî wî bi tenê kim. Emma ebdîniya van senema ji xwe ye. La îlahe îllallah tu dibêjî demê kesek ebdîniya qebrekê diket û bo qebrî çite secdê û dua jê diket tu dibêjî la îlahe çi îlah nînin ev qebrê henê ne îlah e ku ez dua jê bikim bo biçime secdê îlla Allah illeh Xwedê Teala bi tenê ye ez dua jê dikim û bo biçime secdê û hewarê dixwe bigehînimê. La îlahe tu dibêjî çi îlah nînin. Hejî peristinê ku wekî vana sehkê çawa li dor qebrî zivrin, ebdîniya şêxa dikin tu dibêjî la îlahe ev şêxê tenê û ev qebrê tenê ne îlah in. Batil in ez kufriyê pê tînim. Îllallah illeh bo Xwedê Teala ez dê çime sicdê, dua jê kim û xwe bi Xwedê Teala parêzim. Emma ev qebrê tenê çi nagehînin mirovî. Tu dibêjî la îlahe yanî çi îlah nînin wekî vî ebdîniya meymîkê diket. Ev meymîkê henê ne îlah e, la îlahe. Çi îlah nînin. Îllallah, illeh Allah bi tenê, hejî peristinê û îbadetê ez ebdîniyê bi tenê bo dikim. La îlahe peyveke tu kufriyê pê dikî. Bo nimûne la îlahe çi îlah nînin. Te heker got çi îlah nînin ev axivtine kufr e, ma ne? Bes dê ka îthbat bike, bêje îllallah, illeh Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê û îbadetê ye û heve bi tenê îmana mirovî pê qaîm e dibit. La îlahe tu kufriyê pê dikî, tu nefî dikî, tu dibêjî nînin îlla Allah tu bariyê bi tenê bi Xwedê Teala tînî. Vêca her îlahekê hebit, Çi dar bit, ber bit, mirov bit, çi tiştê hebit, tu dibêjî la îlahe. Ev e ne hejî peristinê ne. Ne hejî îbadetê ne. Illeh Xwedê Teala bi tenê hejî peristinê û îbadetê ye ez bo bikim. Vêca evê peyva henê baş tê bigehe.